Belê temaşevanên ezîz, bînerên bi qîmet, di beşa duyem di bernama sernamê dîsa em pêşberî we ne. Berî navberê ji xwe me ji Kekê Îsa stranek guhdar kir. Xweda jê razî be înşallah. Mamoste Muhammed Refîq dixwaze em bidomînin. Berî wêna ji xwe beşa yekem de we axa Kurdistan ji me re xwend. Heta zimanê me geriya heta wexta me qediya me çend galgal jî ser kir. Em dixwazin dîsa wî me re bi helbestekî kerem bikin. Ji me re helbestekî bixwînin piştre înşallah em ê ser Ev helbestê me ji ev ê me yê eh medreseyê Yûsufî ye, ev ê ehlî medreseyê Yûsufî ne em ê ji we re hediye bikin. Ciyê sebr û sebatê, fehmkirina ji heyatê, ferqa heyy û mematê medresa Yûsufî ye. Ciyê teqwa û limêjê, paqijkirina ji qirêjê, ciyê kula lê dirjê medresa Yûsufî ye. Tefekurbûna qebrê, ferqa nav av û arê, ciyê ezyet û xedrê medresa Yûsufî ye. Ciyê jar û esîra, ciyê qels û feqîra, ciyê eşîr û mêra medresa Yûsufî ye. Ciyê xwendina Quran, ciyê qenc û aliman, ciyê teqwa û îman medresa Yûsufî ye. Ciyê ilm û edebê, wek medrese û mektebê, ciyê rucû û tewbê medresa Yûsufî ye. Dûrkirina ji dê û baba, hesreta dost ehbaba, ciyê qenc û xeraba medresa Yûsufî ye. Talîma feqîrbûnê, bîranîna hebûnê, ciyê ketin û rabûnê medresa Yûsufî ye. Ciyê îmtihana zor, bîranîna qebr û gor, ciyê roj zû lê nabor medresa Yûsufî ye. Refîq jî çend sal lê ma, gelek dît kul û xema, şukir dikir her dema li medresa Yûsufî ye. Xwedê ji we razî be. Saet xweş înşallah malî ava. Medresa Yûsufî ye vê wesîlê em bi wefa bîr tînin. Kesên hem li Kurdistanê hem li Tirkiyê hem li her deverê dinyayê ku ji bo Xweda di heps û zîndana de ne, di medreseyê Yûsufî de ne. Em silav û hurmetê xwe ji wan re birê dikin. Xweda di nêz de dera deriyê xêrê, fereca xêrê înşallah ji wan re veke înşallah. Û bi şeklekî serbilind wan ji wir azad bike înşallah. Mekteba bigîne hev înşallah. Belê medreseya Yûsufiyê qîmeta wê ne, girîngiya wê ne. Ji du aliya ve yanî hem êş e hem dûrbûn e û ji alîkî jî paqijbûn e, bilindbûn e. Kerem bikin ve çarîn em herin berde. Sebr û sebat e, fehmkirina ji heyatê, ferqa hey û mematê medreseya Yûsifiyê. Belê. Kerem bikin. Heqeten însanê ku wir nebîne qedrê sebrê nizane. Yanî manayê sebrê nizane. Îro ew jî rehberê me çawa ku Yûsuf aleyhîsselam bi sebr û bi sebat ew jî mîrasê wî ye ji me temama re. Famkirina ji heyatê yanî mana heyatê gerçekten bi tefekur û bi sebr tu li wir derê zanî ku tu yanî ê ku wir derê zanin sebr zanin çi ye. Yanî kesê di wir de qîmeta jiyanê bêtir zanin. Belê yanî ferqa heyy û mematê ferqa jiyan û mirinê li wir derê zanî çunkî qebrekî ku car car însan diçin ser qebra dibên mirî Mirî însanê salih mirî ziyaretçiyê xwe dibîrin. Bi wî şeklî yanî Xwedayê Teala wî sebrê jî di wir de wî sebrê dide însanan. Wextê ji derve. Tu le mêze dikî gerçekten ne ew ke ama însanê ku dikeve wir û hele ji bo rizayê Xwedê li wir be Xwedayê Teala wî sebrê dide kî yanî ancak li wir derê însan bibîne wî sebrê wî sebrê nas dikî. Divê xîska dawî Belê. Misade we xwediyê helbestê hûn in. Belê. Belê manekî were mirov karê derxe. Car car em tê wexta helbestê klasîkê Baba Tahirê Uryan em vedikin ji xwe rehma Xwedê li wan min ew wan wefat kiriye hûn rastî me ne. Ferqa heyî û mematê. Di vir de mesela tî heps û zindan kesê ji bo Xweda jî tê de pirin. Û kesê ji bo şeytan û ji bo nefsa xwe jî tê de pirin. Ew kesê ku ji bo Xweda ne, ew kesê sax in belkî û ew kesê ku ne ji bo Xweda ne û ew kesê ji bo nefsa xwe, ji bo dinyê û ji bo fikr û îdeolojî însanî û şeytanî di hepsê de ne, yani ferqa wan û miriya tune. Bi nerîne kulo bi wan nivîsandibû. Vêge vî hanê zaten min di wir de nivîsandiye. Ne were. Belê min di wir de nivîsandiye. Hanê dibê ciyê rijar û esîr a, yanî ciyê qels û feqîr a, ciyê qenc û xirab a, yanî her însan di wir de heye ama ciyê eşîr û mêra ye goriyê tabîrê goriyê çizgiyê îslamê goriyê tabîrê Hezretî Yûsuf însan di wir de Gerçekten wextê ku bi tefekurê Quranî, bi tefekurê Îslamî di wir de bimîne, gerçekten xwe dolemend ji wir dertê. Yani ew Feqîr dernahê, bi ilm û bi zana dertê. Elhamdulillah me bi çavê xwe dîtine, yanî ji min bi xwe re jî zêde zêde feydê wî gihîştiye min. Belkî ji min re bû Yanî ji hinika re ku dibê bi hindikayî be ji min re zehf bi zehfî feydê wî gihîşte min. Xwedayê Teala ji wan ku li wir sebeb bû jî razî be înşallah. Yanî ji alîkê ve de medresa Yûsifiyê derecek e. Yanî kesê ku nekiya bûyê derece bûyê na îmtîhan nabe. Yani. Ne werê. Yani çünkü kesê ku nikar bê barê bar bike Xweda wê barê li mirov nake. Sadaka. Ji xwe îmtîhane ye. De bigo yanî hinek tê di wir derbas bibe û tê wê îmtîhana xwe pê serfîraz bib yan nebe û ji xwe alî kidine pacek dine bele û derecek her kes encak kesê ku bike wê qîmetê wek mesela şiyê şehadetê. Wek mesela şehadetê gotê kesê ne qîmet be nakeş şehîd bûnê. Cihê teqwa û limêjê, paqijkirina ji qirêjê, cihê kulan lê dirjê. Yanî teqwa û limêj wir mana wê û ehemiyeta wê zêdetir mero lezzetê bêtir jê disêne. Tefekkurbûn zemanê te yê tefekkurbûnê heye. Dinya însanê ku bi dinyayê ve meşgûl dibî yanî ew tefekkur û ew Teqwa mesela em ser xwe bêjin em bi ticaretê ve meşgûl in zemanê me hê gelek zemanê me bi dinyayê ve diçî. Ama ew der ew der ciyê civandinê ye, ew der ciyê paqijbûnê ye. Ew der gerçekten ciyê teqwa û limêjê ye. Xwedayê Teala me ji xêr û bereketê Wî mehrûm neke û wan misilmanê wir de cî çawa te wî duayê mubarek ji wan re kir bi vî vesîlê Xwedayê Teala rojek zûtir wan jî bîne li nav me û nav jin û zarokê wan înşeallahu teala. Bela û musîbet çawa tê agir madena madena ji hev derdixe tiştê bi qîmet tiştê ne bi qîmet ji hev cuda dike bela û musîbet jî însan mirov Dikêjêne. Qirêjiya însan, gunehê însan, ku mero şikir dike ji mirov dibe, mero paqij dike. Ji alîk de, ji pacek de medresa Yûsifiyê heps û zîndan ji ber ku ji pacekê bela ye, çunkî giraniya wê heye, îmtîhane ye. Wê yanî gunehê yekê û tiştê ku hemberî Xweda li ser riya nefsê çûye, wana ji mirov dûr dike, mero ji wan dûr dike. Ji aliyê ve paqijkirine. Paqijkirine belê. Dîsa mesela ciyê xwendina Quran, ciyê qenc û aliman, ciyê teqwa û îman. Berê ez vêya ji we bipirsim divê a berî wêna li ser mêjê. Tê merov li dinyayê li derve wexta merov hur û azad be her çiqas merov bêje nebêje. Karê yekê heyî, îşê yekê heyî, meşxûliyeta yekê heye, dem. Yanî dem tiştê ku mero pê meşgul bibe tişt pir in. Ji ber wêna ew zeman û dema mero dimêjê farqlî ye. Di hepsê de tu demê amadeyî wê dike. Yanî te adamîşî wê dike. Ji wê aliyê ve mêj Yani fırsatekî mezin e mero kare bêje. Îca ad vir di mesela xwendina Quran jî dîsa werê ne mesela ciyê qenc û aliman ciyê teqwa û îman. Belê elhamdulillah yani Xwedayê Teala ji wan razî be em ciyê ku em ketin ba wan gerçekten alimê ku Xwedayê Teala ji wan razî be û ya alîkariyê wan be Yani me bi çavê xwe yani bi xwendinê Kur'anê me bi teqwayê me bi çavê xwe ji bo ku dîtin yani tiştê ku me bi çavê xwe dîtine û em me pê emel kiriye me anîne ziman zaten. Ev yani Belê. Ew dibe ev negotin ev Belê, yani ne helbest ev jiyan e. Ev jiyan e. Ev jiyan e. Gerçekten tiştê ku me dîtine û me pê jiyan kiriye ev bûne. Elhamdülillah me Alimê qenc me gerçekten xwedî teqwayê qenc rastî me hatin û Xwedê ji wan razî be. Belkî di navê wan de em navê wan bêjin belkî ne ew tê Xwedê Teala alîkarî be. Amîn inşallah. Bes ilm û edeb dîsa medrese û mekteb. Belê. Rücu vegeriya bal Xweda û tewbe. Yani belkî medrese ji xwe medresa Yûsifî ev medrese nav ji vir disêre. Belê. Yani kesên ku tê gelek kesên ku belkî di dema xwenî paş di dem cuda nekiribû neqetandibû ji bo ilm û xwendinê piştî ketine hepsê piştî ketine medrese Yûsifî de demê xwe xasî xwendinê kirine. Di ber çokê alima rûniştine û ders û talîma Qur'anê û ilmê erebî û Rîsaleyê Nûr stendine. Dîsa tenêbûn de di vir de a xas di vir de ev e di tenêbûn wexta dê mirov dibîne vegerina bal xwe da be. Wek tê muhasebekê ji alîkî jî vê ne werê. Belki tedît em dibêjin yani gerçekten em dibên dünya dünya imtihanê ya. Ki imtihan dünyası ye ve gerçekten ez bi vî bawerim kî hinek tişt hani dibên mero ji xwe re şer zane ji mero re bi xêr e, mero xêr zane ji mero re şer e. Îro wextê ku mero azadiye û bi ticaret û bi ewkê dünyayî ve meşgûl e, mero ji xwe re xêr zana. Yani ez yek ji wan yalnız musîbetê hepsê jî me musîbetkî mezin, şerkî mezin zanibû. Ji şexsê min re bi vî ez bi vî bawerim ji min re yanî belkî qîmetê malê dinyayê tev bûye. Yani ez li xwe vî li xwe datînim ez dibêjim ew şer ji bo min re xêrekî mezin tê de hebû elhamdulillah. Şeref elhamdulillah Xwedê Teala nasîb kir kî me wî jiyanê kir em di wir de man û Xwedê Teala wê der kir nasîb ez wî ji xwe re îlaç zanibûm yani ez her zaman wî dibêjim. Yani li ser meteba inşallah li ser mesela bela û musîbeta tê Resulê Xweda aleyhissalatu vesselam û ser mirinê nexwazin belê bi xêr ku bi xêr bixwazin yan jî wexta ku hat li gor wê belkî ji wê aliyê mero nikare tê mesela hat wê manê madem ki ew qez bi qîmet e xweş e baş e û mero pêş de here ew çax kam hebs zîndanê bixwazin na ne ne vî manê Xwedê Teala Müslümanan muhafaza bikê tabii. Mero yani Yani ji xwe got bê pêşiya mero, mero sebir bike, mero qîmeta wê zanibe, mero bê vê di riya pêxembera de ye vê ya, di riya Nebî Yûsif, di riya Bedîuzzemanê Seîd Nûrsî de ye vê ya û mero wek wana çawa kir medrese û mekteb, mero ji xwe re wilo zanibe wexta ku wexta wê hat. Belê wekî di ji ber ku jalîkî belayê mero ji xwe. Vege te gave dire tişkî xweş go vege Xwedê Teala barê ku miro nikare hilgire Xwedê Teala nare ser milê miro. Wextê ku Xwedê Teala wî nasîb jî kir ew ji bo wî miro re xêr e. Yani ez bi wî maneyê min got Xwedê Teala Mislimanan ji belayê wisa muhefaze bike. Tabî kî elbette miro bi çavê ez ji xwe re îlaç dibînim çawa ku ji Hezretî Yûsuf re îlaç bû ez ji xwe re jî îlaç dibînim. Yani tabî Xwedê Teala. Muhafaza bike Müslümanan tev ji wî musibetê giran. Ew mane ne got min ji got derxista. Belê Xwedê ji te razî be inşallah. Yani temaşevan özellik xort. Xwedê ji te razî be Yani xort xwîna wan dikelê germ e. Ê wexta gotî mesela. Nawala va ciyê ciyê imtihana zor ciyê mîna qebr û gor yani barkî giran nîne belê. Talîma feqîrbûnê bîr anîna hebûnê ciyê Ketnû rabûnê yanî hem cihê ketiyê ye hem cihê rabûnê ye. Jalîkî wî îmtîhan me wexta te qîmeta wê zanî te şukir kir te wext mêj û taetê derbas kir te bi Quran û teqwiyê derbas kir te di ber çoka alima derbas kir te kir mektebe û medrese rabûna mezin di wir de îşte. Ez ji vî aliyê ve Xwedê ji we razî be. Cihê îmtîhana zor bîr anîna qebr û gor cihê roj zû lê nabor. Evet. Şeva ji nexweşa bipirsin dibêjin. Tê dirêjbûna şeva. Dirêjbûna roja jî dirêjbûna dîsa şeva meroj girtîxana meroj hepsa ji girtiya bipirse. Li cem wana belkî dereng diçe. Belê dîsa alîkî di mero nere wexta got mero qîmet mero wexta dadigire Ez dibêm qey ji alîkî dî jî wext têr nake ne wilo mamoste. Yani wexta tê programek we hebû wexta we dixwend û tê bi kitab û pirtûk derbas dibû bi nivîsandin derbas dibû ez dibêm dem dîs têra we nedikir. Wekî ku mirov bijmêre ji xwe xilas nabî. Li wir dirê ku mirov roja bijmêre xilas nabe. Bir kere tu roja ji ber pêş çavê xwe davêjî yanî Xwedê Teala sebir bide wanê ku bi dirêjayî tê de ne. Xwedê Teala Rojek zûtir wan ji wê xilas ke. Ê me çar pênc sal yanî çar sal û heşt me falan bûn. Yalniz ê ku rojê wan dirêj in ji xwe me pasê rojan nedikir yanî. Xwedayê Teala yardimciyê wan be înşallah rojek zûtir wan xilas ke. Zaten li wê derê bîranîna qebr û gor ew e yanî. Yanî talîma feqîrbûnê. Yanî îro tinebûn çi ye mirov li wir zane çi ye. Çunkî tu bixwazî jî hinek tişt nikarî peyda bikî, nikarî bixwî. Tu bîranîna hebûnê tu çiqas bal û serwetê te jî hebe tu li wir derê heyatê te sinirli ye. Tu nikarî li erebekî siwar bî, tu nikarî Şîvekî bi dilê xwe bixwe yanî manewî di wî anê de ew jî ji bo ku em me jiyan kiriye maniye qelemê yanî Xwedê ji we razî be înşallah. Carekî di em dibên destê we sax dilê we sax înşallah. Û carekî di em xelasî û necatê ji ehlê medresa re em dixwazin medresê Yûsifîya re em dixwazin. Em dixwazin gotinê bidin Sakekê Xwedê ji we razî be inşallah. Stran jalîkî taca bernameyê me ne. Qis stran qesîde em wê tac dikin, kerem bikin em guhdar dikin we. Neviya jî inşallah li ser şêxa bibêjin. Ji xwe memleketê me vî memleketê Kurdistanê özellikle ji berê de rehberê ku ji wan rabûne hem alim bûne, şêx bûne. Û tabi bi îslam bûne û tev di nava hev da bûye yani. Yani özellikle rehberê yani vê ümmetê me re bala xwe alim û şêx bûne. Yê ser wî hinkî ew kî hem bêjin. Hey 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 ya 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 yar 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 felek Vay felek Gemî çûne mane kelek Letê li dinyayê derbas kirin şêx û alim û pir û gelek Xelb û aşiqê mal û halê temelê dinya lekê Ez evdalê Xwedê bûm aşiqê şêxan û mirşida Şêx Evdila peyayê kinê çavê reş û bilek wayê felek. Ya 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 yar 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 wê felekê felekê sibeyê min got xemê dilê min gelekên lawele min dî kevir kete pêşiya min ez qasekê ez raketêm Le min dî feleka malik şewdî bi ser min e sekinî bandegî dengegî êlî ba li min kir felekê yar. Bê felekê sibeyê ez ê bi gazim bêlanê bilind ketim xemê min gelekên. Le min dî gelî kûr bû ez daketêm min dî kevir kete pêşiya min serê xwe danî qasekî ez raketêm. Le min dî feleka malik şewidî bi ser senkinî bi sêdengê êlî ba li min kêr. Go qelbo xwe veke êşyar be nizanim ji vê xewê te ji başe kêr. Hevalê ku bi te re rabûne hemî mirine li dinyayê kesek nema hemî terka te kêr. Li emrê te ketiye devî devê 70 80 sal e bes e te têra xwe dinya xwe kêr. Ey mal mîra tu nizanê em ê misilman in ji ummeta Nebî Mihemed in qey li dinyayê Xaliq Rebî ferza li mêjê para te nekê. Xayr. Lenan bana xwe bide mala te xirab e xeyr tu nizanê em ê misilman in ji ummeta Nebî Mihemed Xaliq Rebî ferza li mêjê para te nekirin lo lo. Yar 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 felek felekê sibê bi gazê bêlanê bilin ketin belekînê li binyê dayê ti bala xwe bidê çem û çemkanînê di seriyê de zozanê me yê qedîmînê Li ez ê salê carekê ti bala xwe bidê qûçekî lê datînin feleka malik şewidî qûçam di hilweşînê. Li serê dilê min bi kulê binê dilê min bi xeme bi xiyale bi kedere bi mereqe tev birînê. Li min ê xwe berdaye Diyarbekira rengînê. Li ser tixtor û komîsyonê ejnebînê. Min got winê dermanekî ji birîna min re bibîne yar felek. Wayê felek Gomala te xirab e Tîra eşqê li serê dilê te de Dermanê birîna te li ba me nînê Te were li tenişta min rûnê Em ji te re dermanekî bêjin cê çêtir tinînê Hêvî gumana xwe merbire Ji Xaliq Rebbil Alemînê Li mala Şêx Mihemedê Kifrayê di nava hemî şêxa de fena gulekî jê bibînê. Şêx Ahmedê Amasê Kekê Şêx Nuredînê Seydê Sen Şêx Eliyê Paliyê li Paliyê dimînê. Li mala Şêx Saîd Efendî ku dibêjin riknê dînê. Li mal mîratê destê xwe bavêje ji Xaliqê alemê Resûlê Ekrem Pêxemberê Emînê. Le belkî ji bona Xaliqê alemê ji bûna wan re belkî dermanekî ji birîna te re bişeyîne. Axê yar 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 felek Le gemî çûne mane kelek Tê li dinyayê derbas kirin Sofî alim pir û gelek. Xelb û aşiqê mal û halê temelê dinya lekê Ez evdalê Xwedê bim aşiqê şêxan û murşida Şêx Evdila peyayê kin çavê reş û bilek wayê felek Saet xweş maliya va Xweda ji we razî be înşallah. Em îro jî hatin dawiya dema xwe bername me li vir qediya. Maliya va Xweda ji we razî be û em neşkenandin hatin heta vir. İnşallah Teala. Belê temaşevanên ezîz em îro hatin dawiya sernamê heta sernamekî di bimînin di xêr û xweşiyê de. Xêr û xweşî û şahî her tim bila pehra we be. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.